Kurdistaniyan, Efrîn bûka Kurdistanê bû. Efrîn behişta Kurdistanê bû. Efrîn şanazî û şerefa netewa Kurd û Kurdistanê bû. Belê mixabin îro Efrîn xwîn jê dibare. Îro Efrîn bûye cihê dagîrker, terorîst, mirovkuj, talançiyan, dizîkeran û tecawizkaran. Xwişk û biran, destpêkê ez ê çend wêneyan şanî we bikim ka îro rewşa xelkê me li Efrîn li Rojavayê Kurdistanê çawa ye. Bo mînak em temaşeyekî li vê dayika bê guneh bikin. Ev dayikekê Kurd e li Efrînê bû 80 salî bû bi navê Fatîme Îbrahîm ji gundê Hekîcê. Xwişk û biran ev dayika me di mala xwe de bû. Dema ew gropên çekdar yên terorîst yên bi ser rejîma dagirker ya Tirkiye ve bi armanca talankirin û dizîkirinê ketibûna mala vê dayikê. Ne tenê xêr û bereketên vê dayikê vê malbatê dizîn û talan kirin. Belê bi şêwazên hovane jî li vê dayikê xistin û dawiyê jî ev dayika me xendiqandin di mala wê re. Û xwişk û biran dema zarokên wê hewl dan ku dengê dayika xwe bigihîne dinyayê, dengê dayika xwe bigihîne medyayê û torên civakî, ev gropên çekdar yên terorîst niha çar kurên wê girtîne di zîndanê li wan dane. Ev bûyera henê jî di 18 Nîsanê vê mehê de hatibû rûdan. Niha ez ê wêneyekê bavekê dî jî şanî we bikim. Li vî bavê me bê guneh binêrin. Ew ji navê Elî Ehmed ji gundê Meydankê li Efrînê. Ew jî di mala xwe de bû. Dema ew koçberên Ereb yên ku ji bajarên din Sûriyê koçber bûne û bi destê dewleta Tirk û gropên çekdar yên terorîst li Efrînê binecih kirine, evan Erebên gemar çûne pezên xwe birine nav dar û bar û zeviyên vî babê. Ev babê yanê Kurd jî ji wan re dibêje ji kerema xwe ev axa min e, ev mala min e, pezê xwe ji nav dar û bar û zeviyê min dûr bixin, ji vê derê dûr bixin. Ewan e jî rabûne hema yekser bi dar û kevr û beran bi hemû şêwazên hovane êrişê vî babî kirine, her wê derê jî kuştine. Belê xwişk û biran, ev e rewşa rojane ya xelkê me li Efrînê. Belê xwişk û biran, ez ê niha hinek zanyariyên giştî ser rewşa Efrînê bi we diyar bikim. Belê Kurdistaniyan, em dê niha çend zanyariyan ser Efrînê destnîşan bikin û ev zanyariyên hene jî ji aliyê Rêxistina Mafên Mirovan ya Efrînê hatine belavkirin û amadekirin. Belê xwişk û biran, zêdetir ji 350,000 Kurdan ji Efrînê derbeder û koçber bûne. Zêdetir ji 350 sivîl di êrişan de hatine cangorîkirin û zêdetir ji 700 kesên sivîl jî birîndar bûne. Zêdetir ji 5000 kes li ser destê hêzên dagirkerên Tirkiye û gropên terorîst ve hatine girtin û revandin. Zêdetir ji 2000 kes li ser destê hêzên dagirkerên Tirkiye û gropên terorîst hîna girtîne hîna di zîndanan de ne. Nêzîkî 50 kesî di bin îşkenceyê de û bi guleyên gropên çekdar yên terorîst de hatine kuştin. 433 kes di dema derbaskirina sînorê de li ser destê hêzên dagirkerên Tirkiye hatine kuştin. 1500 kes asewarên birîndarbûnê bi şêweyekî berdewam li ser wan mane. 599 kes li ser destê gropên çekdar yên terorîst rastî îşkencê hatine. 69 mal li Efrînê bi temamî hatine şewitandin. 105 mal li Efrînê bi temamî hatine wêrankirin. 1286 gorên kevin û nû li Efrînê hatine têkdan û xerabkirin. 54 dibistan li herêma Efrînê ji aliyê van dagirkeran û terorîstan ve bûne navendên leşkerî. Zêdetir ji 40 cihên dîrokî, şûnwar û mezargehên Êzdiyan hatine kolandin, wêrankirin û dizîn. Belê Kurdistaniyan wek her kes dizane dewleta dagirkeriya Tirkiye digel çendîn hêzên çekdar yên terorîst ve hemû hewla xwe dane bi plan û rêkxistin demografiya Efrînê di her aliyekî de biguherînin. Wate nasnameya Kurd û Kurdistanî biguherînin nasnameya Erebî bajarê Efrînê de. Xwişk û biran li gor çendîn raporên rêxistina mafê mirovan ya Efrînê dest nîşan dike ku bi sedan hezaran ew Kurdên resen ku sedan salane di nava bajarê Efrînê de dijîn. Îro hemû hatine derbederkirin, hemû hatine koçberkirin û bi hîç şêweyekê jî ev kurdên resen nikarin vegerine ser mal, cih û warên xwe. Û ew erebên koçber yên ku di nav navçe, gund û bajarên Sûriyê de derbeder û koçber bûyne, îro bi sedan hezaran van koçberên ereb anîne û li Efrînê bi cih kirîne. Wate ev erebên koçberên germar îro bûne xwediyên malên Efrîniyan. Xwişk û biran beriya ku Efrîn bête dagîrkirin hejmara Kurdan li Efrînê nêzî 97 sadê bû. Lê piştî dagîrkirina Efrînê hejmara Kurdan daketiye 35 ê û hejmara koçberên Ereb jî yên ku di Efrînê de hatine bicihkirin îro nêzîkî 65 sadê ye. Niha jî xwişk û biran em dê çend navçeyên cuda cuda yên Efrînê destnîşan bikin ka hejmara Kurdan li wê derê îro çend e û hejmara koçberên Ereb jî çend in. Em dê ji navçeya Şera dest pê bikin. Navçeya Şera hejmara Kurdan nêzîkî 32,500 kes in. Lê hejmara koçberên Ereb jî 46,700 kes in. Navçeya Bilbilê hejmara Kurdan 29,400 kes in. Lê hejmara koçberên Ereb jî 51,500 kes in. Navçeya Reco hejmara Kurdan 36,400 kes in. Lê hejmara koçberên Ereb 43,300 kes in. Navçeya Mabeta hejmara Kurdan 38,500 kes in. Hejmara koçberên Ereb jî 46,600 kes in. Navçeya Şiyê hejmara Kurdan 17,700 kes in. Hejmara koçberên Ereb jî 26,000 kes in. Navçeya Cindirêsê hejmara Kurdan 43,400 kes in. Lê hejmara koçberên Ereb jî 61,500 kes in. Navçeya Şêrewa hejmara Kurdan 47,500 kes in. Hejmara koçberên Ereb jî 71,600 kes in. Navenda bajarê Efrînê hejmara Kurdan 53,300 kes in. Hejmara koçberên Ereb jî 110,000 kes in. Bi vî awayî hejmara Kurdan niha ya ya herêma Efrînê dikeve 298,700 kes lê hejmara Erebên li Efrînê hatine bicihkirin jî gihiştiye 458,100 kesî. Belê Kurdistaniyan li aliyekî şewitandin û talankirina Efrînê. Li aliyê din jî penaberî, derbederî, koçberî, rezîlî, perîşanî, belengazî, zikê birçî, kuştin û hezar tiştê din ser xelkê me Efrînê hate kirin. Îro sîstemê malbatî Efrînî hatiye talankirin, hatiye hilweşandin. Sîstemê malbatî Efrînê bûye hezar perçe. Îro dayik heye 89 saliye penaber e, koçber e li ser ser xaka xwe. Îro penaber e di kempeka Efrînê de. Hevjînê wê 89 saliye îro penaber e koçber e li Stenbolê. Keça wan 23 saliye îro penaber e li kolanên Yunanê. Yek li Hewlêrê ye, yek li Almanya, yek li Fransa ye. Îro dayîbab hene nizanin zarokên wan sax mane yan sax nemayne. Îro dayîkbab hene zarokên 5-6 salî ne nizanin dayîk û babên wan sax mayne yan sax nemayne. Hezaran ser sînoran hatine kuştin û birîndarkirin. Heya niha em nizan gorên wan jî li ku derê ne. Hezaran ketine nav avan xendiqîn heya niha em nizan gorên wan jî li ku derê ne. Belê Efrîn behişta Kurdistanê bû. Efrîn boka Kurdistanê bû. Efrîn şanazî û şerefa Kurdistanê bû. Belê îro Efrîn çi tişta partiyên Kurda ye. Erê eger çi îro partiyên Kurdan ew qas bêdeng li ser komkujiya Efrînê? Erê çima komkujiya Efrînê hatiye serkutkirin hem di medya de hem di her aliyekî de? Çima komkujiya Efrînê îro ne beşeke ji propaganda siyaseta Kurdan? Erê kî egera vê bêdengî ye? Kî berpirsyariya vê serkutkirinê ye? Erê çima mijareke ew qas biçûk li Başûrê Kurdistanê zînê werte? Ew qas mezin kirine, mirov dibêje aha birakujî ketiye ber dergehê Kurdan. Ew mijara ew qas biçûk eg tenê partiyên Kurdan bixwazin dikarin di nava yek demjimêr de çareser bikin. Ji xwe ew pirsgirêk jî nîne, ji xwe ew diviya mijar jî nebe. Belê îro sînaryo û şanoyên Kurdan, partiyên Kurdan. Ew qas zêde bûne êdî mirov nizane dê bawerî ji çi bike. Belê, mijarên weke komkujiya Efrînê ew qas mezin e, ne tenê hatiye jibîrkirin ji aliyê partiyên Kurdan ve, belê hatiye tunekirin, hatiye serkutkirin. Erîkanê dengê medya Kurdî. Çima medya Kurdî ji ser vê dayika Fatîme û apê Elî naaxive? Ji ber ku medya Kurdî jî her ziman û dengê partiyan e. Medya Kurdî li gor helwêst û nêrîna partiyan tevger dike. Eger partiyên Kurdan xwestin mijarekê biçûk bikin, medya Kurdî dê biçûk bike. Eger partiyên Kurdan xwestin mijarek bihête mezinkirin, medya Kurdan dê mezin biketin. Belê, belê ka dengê rewşenbîra, nivîskara, çalakvana, rojnamevana, hûn ser her koncikeke dinyayê diaxivin û dinivîsin, çima we çavê xwe li Efrînê girtine? Çima hûn bêdeng li ser ser mijara Efrînê? Erê hunermendên Kurd, hunermendên Kurd çûne li ser Îtalya strana dibêjin, hêstra dibarînin. Ser vîrusa korona ka çi bi serê miletê Îtalya hatiye. Em ne dijminên mirovatiyê ne, em ne dijî dewlet û miletên din e. Belê çawa dibe dayika te îro ber çavê te dihête kuştin. Îro hîna belku mejiyê mejiyê xwîna dayika Fatîme û apê Elî bi dîwara ve û erdî ve maye, belê tu dişî strana û awaza li ser dayika Îtalî dibêjî. Dayika Îtalî her çawa bi xwedî dewleta xwe, xwedî hêza xwe ye, xwedî netewa xwe ye. Her çawa bi belku yek hebe gorekî ji wê bikole. Belê kê ji bo dayika Fatîme, ji bo apê Elî gor bikole. Zarok çûn, malbat çû, her tişt çû. Hunermendên ji me jî hene diçin daxuyaniya didin ser mijara Zînê Werte, dibêjin divê em rê li birakujiyê bigirin. Kê gotiye birakujî dê çê bibe? Birakujî nîne. Serdema birakujiyê derbas bûye, belê îro komkujî li Efrînê heye. Çima de tu dengê xwe digihîne Zînê Wertê ku mijareke ewqas biçûk e û ji aliyê partiyên Kurdan ve hatiye mezinkirin, belê tu Deng û loriyên wê dayika Fatîme û apê Elî nabihîzî. Ew jî bes nîne. Efrîn em dayîne aliyekî ka Serêkaniyê. Kî dizane li Serêkaniyê çi çêdibe? Kî dizane çend hezar li Serêkaniyê hatine koçberkirin? Kî dizane çend mal hatine talankirin û şewitandin? Kî dizane çi çêdibe li Serêkaniyê?